Xelkên Efrîn û Şehbayê jî tevlî pêngava ji Abdullah Ocalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî ew jî tevlî vê yekê bûn û diyar kirin ku ew ê ji bo azadiya Rêber Apo têbikoşin. Bi dehan endamên sazî, partî, tevgerên siyasî, oldar û Encûmena Kantona Efrîn û Şehbayê li Parka Çarê Nîsanê ya gundê Marata ya navçeya Ehdasê kom bûn û daxuyanî dan. Di daxuyaniyê de hate destnîşankirin ku çareseriya siyasî bi pêkanîna azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan pêkan e. Di dawiya daxuyaniyê de bang li gelê Kurd û Rojhilata Navîn hate kirin ku ji bo şikandina tecrîdê û pêkanîna azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan têbikoşin. Krîzeke cîhanî heye da ku civaka mirovî ji krîza heyî rizgar bike. Yekbûna hemû stûnên çareseriyê. Wek hûn zanin tecrîdê ser Rêber Apo hat kirin jî ev meha bû. Pîlanek dewletî ser Rêber Apo kir ev meha bû. Ket 25 sal wî jî temam dibê. Em bang didin û em dibêjin êdî bes e em werin wedekî siyasî wextê wî temam bûye. Em werin wedekî însanî emrê wî jî temam bûye. Bila dinya gî zanibe îro eger Rêber Apo rastî di heps û zîndanê de ye lê ema fikr û felsefê wî me re ye. Em giştî bang dikin û em dibêjin azadiya Rêber Apo azadiya hemî tişta ye. Azadiya Rêber Apo êdî bes e. Gerek dinyayê pê bihese îdî ev xwîna jî were sekinandin. Di sedsala nû de, sedsala azadiya Rêber Apo, sedsala netew demokratîk li hembera siyaseta qirkirinê, siyaseta faşîzmê ê her tim dixwaze Rojhilata Navîn bi taybet gelê Kurd bindest be, em li hemberê vê hemleya xwe hemlok cîhanî be, bi nav û deng be, gelê Kurd, Tirkmen, Ereb, Aşûr hemî dengê xwe bilind dike, dibên azadî fîzîkî ji Rêber Apo. Yanî azadiyê gel, azadiyê jin e, azadiya civake ye, azadiya û rizgarkirina hemî deverên bin destê çeten û dagirkirina faşîzma dewleta Tirk. Em ê bibên 2023 azadiya Rêber Apo fîzîkî em di nav xwe de bibînin. Ey şehîd, ey şehîd.